هفت çekdarên opozisyona Sûriye li gundawarên Serêkaniyê xweradestî HSD kirin. Rongeha Sûrî bi mafên mirovî belav kiriye. Heft çekdarên opozisyona Sûriye karîn ji navçeyên di destê Tirkyeyê de biravin û xweradestî Hêzên Sûriyeya Demokrat bikin li navçeyên Aborî li gundawarên Serêkaniyê. Li gorî heman ajansê yek ji sedema veqetandina wan çekdaran ew e Tirkiye mûçeyê wan nade û neçar dike şerê li Azerbaycanê bikin. Lê 21 cudmehê da jî heşt çekdarên opozisyona Sûriye li hema navçeyê xweradestî HSD kiribûn. Sê çekdarên opozisyona Sûriye di êrişeka artêşê da li gundawarên Idlibê hatine kuştin. Rwangeha Sûrî bi mafên mirovî belav kiriye. Şerê di navbera artêşa Sûriye û komên opozisyonê da li gundawarên Idlibê bi tundî berdewam e. Artêşa Sûriye 4 gund li gundawarên Idlibê ku di destê opozisyonê da bûn topbaran kirine. Her wiha di bersiva wan êrişan da çekdarên opozisyonê bingehên rejimê li bajarê Seዕret Ne'man û her du gundên dane û cerade topbaran kirine. Rwangehê amaje kiriye sê çekdarên opozisyona Sûriye ji Kuma Ehrar el Şam di êrişeke rejimê da li eniya bajarokê Dêrsinbil hatine kuştin. Êrişên her du aliyan li ser hev li hema navçeyê bênav birin.